Temaşevanên hêja dem baş. Îro mîvanekî min î gelekî hêja heye. Li Duhokê me mîvanê min Konê Reş e. Nivîskarekî naskirî ye. Ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Êdî beşên din ên Kurdistanê jî wî baş nas dikin. Her cara ku Konê Reş dibînim hesab bikin mijareke din, babeteke din, tiştekî din ku min nebîstiye tîne bîra min. Îro min sohbet kir min got Konê Reş ez meraq dikim te kengî Rewşen Bedirxan dît. Çima dibên dibêjim Rewşen Bedirxan? Ji ber ku dema behsa mala Celadet Bedirxan tê kirin Konê Reş tê bîra min û weke arşîfa wan e. Bi xêr hatî mamoste Konê Reş. Kêfxweş bû. Serketinê ji te û tîma Rûdawê re hêvî dikim. Tu her hebî. Tu ji Qamişlo bi xêr hatî Kurdistanê. Min behsa Rewşen Bedirxan kir. Te kengî nas kir? Te çawa nas kir? Te çawa zanibû li ku derê ye? Te cara yekemîn çawa dît? Rewşen Bedirxan di sala 1989 de Azarê de me û hevalê xwe Ebdulbaqî Huseynî me kovarek floklorî çandeyî, elfebeya latînî me weşand bi dizî, bêguman bi dizî bû. Ew jî di bin bandora hatina Celîlê Celîl, xwişka wî Cemîla Celîl û danheva floklorê kurdî. Wê yekê hişt Gim wê kovarê em ji xwe re çap bikin, bela bikin bi dizî. Ji bo kultura xwe, zimanê xwe em biparêzin. Her du meha me hejmarek jê derdixist, me çend hejmar jê dibirin Şamê. Wel li Qamişlo derdixist? Qamişlo fotokopî. Kopî derketibû. Rast. Me dibirin ji wan nivîskarê me nî Şamê wek Dilawer Zengî, wek Diya Ciwan, wek çend kesê di hebûn. Û em çûn cem Apo Osman Sebrî. Apo Osman Sebrî ji me re qal û behsa hewarê dikir. Qala Mîr Celadet Bedirxan dikir. Qala Rewşen Xanim dikir. Gava ke Apo Osman Sebrî ev tiştê hanê gotin, min xwest ke ez min got Rewşen Bedirxan kevaniya Mîr, got wele sax e û li bajarê Banyas e. Ha Osman Sebrî ji te re got. E. Ha Osman Sebrî jî Belê. hem siyasetmedar hem jî nivîskarekî nas e. Reqa nemra telefona wê peyde dibe ku erê heye. Nemra telefona Rewşen Bedirxan ji Apo Osman Sebrî stend û ez vegeriyam Qamişlo malê. Vegeriyam malê min nav di xwe da min li wê nemrê xist. Yek derket bi tirkî li min vegerand. Min got ev mala Emîra Rewşen Bedirxan e. Got belê wek tirkî deq nîv deqakê ma min di yek diştexilî got elo. Kî ye? Min got Emîra Rewşen Bedirxan ez im. Got tu kî ye? Min got ez Kurd im, ji Qamişlo ez xeber didim. Got ser çava kurê min. Min got Emîra ez karim carkê bêm te bibînim. Got çima na kurê min? Ez berî tu bê telîfonê veke. Temam kêfa me hat wê şevê ji kêfa re ez bi Emîra Rewşen Bedirxan re ştexilî me. Ez wilo geşbînkê dilê min de çêbû. Mehek. 20 roj derbas bûn, me haziriya xwe û serdana Rewşen Bedirxan kir. Aha, çi sal bû? Sala 1989. Havîna 1989. Lê wê demê te kovara Hawar dîtibû yanî? Kovara Hawar me nedîtibû. Bihîstibû. Me nedî, me bihîstibû û Mîr Celadet Bedirxan me navê wî na me dibihîst. Ema ser wê firehbûna hanê Me nebînin û rêxistinên me hayê wa ji Mîr Celadet Bedirxan tune bû, hayê wa ji Rewşen Xanim tune bû, kesî ji me re qala wana nedikir. Tevî wê çaxê çend kovar derketin. Kovara Gulîstan a Cegerxwîn derdiket, kovara Gelawêj a Partî derdiket, kovara Xunav derdiket. Yanî kovara me Gurzi Gul a çara bû ku derdikeve. Te biryar da herî Şamê Rewşen Bedirxan bibînî. Belê, me biryar bistend bi qetremîzek hingiv. Qetirmîzek penêr, qetirmîzek rûnê malê, hinek savar û hinek nîs min kir di kertona de û saet 12 şevê trênê ji Qamişlo derketim berê xwe da Helebê. Xweş e. Wê çaxê trên ji Helebê saet heft û ribik diçû Laziqiyê. Trên ji wê demê ji Qamişlo neçû Şamê. Na. Tu gerek biçe Heleb, Heleb Laziqî. Helebê Laziqiyê û Laziqiyê em bi taksîk min girt ez çûm Banyas. Diyarên wê demê ne temaşevanên hêja. Hingiv e. Penêr e, savar e. Rûnê malê ye. Rûnê malê, rûnê nivîşkî em jê re dibêjin. Belê, belê ew bû û nîsk bû. Ez çûm, ez te dor saet yek ez giham Banyas ez çûm. Yekê nîvro. Yekê nîvro ez çûm otêlê ji kêfa re ez nizanim kingî zê wê bibînim dêrek Min telefon jê re vekir. Min got va ez hatime ew ê gişter telefon vekir ez hatime. Dinya havî min got kurê min got saet 5 were. Ana wextê razana min e fesehandina min e. Saet 5 ez niza çilo ez giham saet bû 5 min taksî girt. Diyariyê xwe min xistneyê got Heyil Qusûr mala min li Heyil Qusûr riya Cemnê ye. Ez çûm devê deriyê wê ez sekinîm. Deriyê wê xist yekê telefon ji min re vekir derî vekir. Her du kertonê xwe min pişt derî danî ez çûm bi rûniştî telefona wê li ber pakêta wê nî kênt li ber. Min xwest destê wê maçî kir nehişt min got wela ez ê maçî kim. Cixare dikişand? Cixare gelkî dikişand. Kênt vedixwar. Aha wê demê kênt cixareyeke gelekî bi nav û deng bû. Em ketin sohbetê di qehwe ji me re hat. Xadîma xwe riştexêlî ya ber destê xwe tirkî diştexilî pê re. Min dî fincana min î qehwê wêna ne weke vir. Em iştexilî. Min pirsê Mîr Celadet Bedirxanî ya Cizîra Bota. Malbata wê sirgûniya wan a. Do di çayê hat bi dî qedeha min î çayê û avê na ne wek hebe. Xwe mîrek didît. Mîra Bota ye. Dixwest cuda be. Mîra Bota ye. Min pirsa hewarê û nivîskarê hewarê jê kir. Pirsa Cegerxwîn jê kir. Gelek pirs min jê kir. Dawî min dî westeha. Min got mişter dayê mişter hin diyarî anîne Emîra Rewşen. Got diyariyê te çi ne? Min got hingiv e, rûn e, penêr e, savar û nîsk e. Got te kirî ne? Min got dayê wela min ji mal anîne. Ji mal anîye. Got ma tu ne kurd î? Got ça ma vaj min got çawa ez ne kurd im? Got malê kurda malê min e. Xwedê wekîl e. Rabû ji xadîma xwe re iştexilî bi tirkî. Xadîma wê na çû hat. Pêşmergo got penêrê te ne yê sîrka ye. Min got dayê wellahî em aliyê me xerbiya em penêrê sîrka ji aliyê Dêrikê û Koçera çêdikin sîrka. Got xwezî ê sîrka be. Botî ne? Botî penêrê sîrik sîrkî. Qetirmîzik penêrê sîrka ji mala Mihemedê Nayîfê Paşê cara di dua min jêr bir. Min jêr bir. Halê wan çawa bû? Meselen min bihîst di vê dema dawiyê de Feqîr bûn, ne halxweş bûn. Rewşa wan ne baş bû. Halê Emîra Rewşen Bedirxan gor wê ji mir digot, Zavê wê na, mêrê xwe wê na, Zihêrê Elî Axa Zilfo, yekî melyonêr bû li Qahîra bû, xwe wê û Seyma li cem bû. Û Seyma a gi jê qîza wê nî gi jê û ne ji Mîr Celadet Bedirxan. Aha, berê zewicî bû. Berê zewicî bû, ev Useyma cêr çêbû ji Omer Malik Hemdî, yekî hunermendkî Urdinî bû. Hatîba Rewşen Bedirxan yekemîn mamosta Sûrî bû û wê çaxê Sûrî û Libna, Urdin yek bû, li Kerek ders didan. Li Kerek ev hunermendkî Urdinî bû, hej hevdû kirin û zewicî ev Useyma jê çêbû. Kê Useyma anî? Useyma jî dît Huseyma kurmanciya wê diştexilî, digot ena rebîbet el emîr Celadet Bedirxan. Ez çûm Qahîra jî cem. Celadet ew mezin kiribû. Xwedî kiribû. Celadet ew. Ena rebîbet el emîr Celadet Bedirxan. Weke bav didît ji xwe re. Wa bû jê re. Zilamê wê jî Zihêrê Elî Axa Zilfo bû. Elî Axa Zilfo yekî melyonêrkê kurdî bû, yek ji kesê ku şerîke li Xomasiyê di Sûrî de ava kiribû. Mêrê Zihêr bû, Zihêr alîkariya wê Baş e. a diravî. Tu min got destpêkê de jî min got Konê Reş weke arşîfa mala Bedirxaniyan ne hemû lê bi kêmanî Beşekî jî. beşekî jî nas dikî. Te tişek ji ji Rewşenê stand Rewşen Bedirxan tu arşîv, tu dokument, tiştekî ku meselen nehatibe belavkirin carê yekêm te belav kiribe? Mamosta ev tişkî dîrokî ye, pirsa te gelkî giring e. Ji ber ku berî ez herim cem ji te re got 89 çûm. Belê ew kurdê me nî telebe ê piştî înqîlaba Eylûla 1980 a Kinan Evêrê. Ew ê gihatin Qamişlo, di Qamişlo derbasî Şam û Helebê û Beyrûtê bûn û ji wir lê xistin çûn Ewropa, bêtir çûn Swêd. Ez karim bêjim yekî din wek Hemed Emîn Bozarselan yekî gelek kitêb ji arşîfê Bedirxaniya dane ev dû. Daye rewşê ji mir digot, digot bi meha Hemed Emîn Bozarselan ji Swêd tê cem min ew kebaniya xwe ev yek Ê di dua salê heştêyî de yekî wek romannivîsê kurd Mihemed Ozon, Mihemed Ozon dihat mehal cem dima. Qedera, bîra qederê, bîra qederê nivîsand. Bîra qederê, bîra qederê wek nimûne ê di Furat Cewerî, Furat Cewerî. Ê di yek di hebû digot bi navê Şêx Şêx Seîd, Xwedê giravî neviyê Şêx Seîd e, ew jî dihat cem. Ji min re digot ew ê Şêx Seîd kurê min bipirs, Ew ferhenga bavê min biriyê ez nizam çi pê hat. Navê wî Şêx Seîd bû, wêran wilo ji min digot. Tiştekî din min xwest bizanibim. Ti vîdeoyên Celadet Bedirxan hene vîdeo? Ez ne bawer im, sûret hene. Tenê sûret hene. Sûret hene, gava wîna dibin cama Heme Hemo Leylê dişon û ji cama Hemo Leylê wîna dibin goristana Şêx Xalidê Neqşibendî ve şêrin. Şamê. Tişkî giring ji te re bêjim di vir de. Şamê. Şamê tişkî giring ji te re bêjim. Piştî serhildana Araratê sala 1930 û 31 de bi dawî dibe. Mîr Celadet Bedirxan tê Şamê û li Şamê dikeve bin rûniştina zorê de. Piştî ruxseta hewara xwe distîne, biryarê distîne, dibêje tirba bapîrê xwe Bedirxan de ji nû ve nûjen bike. Wê çaxê Ebdulkerîm Efendî xwediyê Endîwerê ye. Jê dixwaze cê bikunî Wilisê ye. Dibê tê axê ji Cezîra Bota bîne. Axê Cezîra Bota jêr dibi Şamê, tirba bapîrê xwe vedike. Axa Cezîra Bota lê direşîne ji nû hestiyê bapîrê xwe Mîr Bedirxan dixe nav wê axê de û li rex wîna eynê gorê de cîkî dê de dibê giz bimirim hûn ê min têxin rex bapîrê min de. Ana ew gora Mîr Bedirxan a Mîr Celadet li Şamê du gor in, gora Mîr Bedirxan e û gora Mîr Celadet e. Qedrîcanê Dêrka Çiyayê Mazî, helbestvanê nûjen, gava Mîr Celadet 15 Temmûza 1951 li Dirber Dilovaniya Xwedê şeirkê çêdike. Li ser wê kêlê datîne. Bi Mîrê Kurd, lawê Kurdistan, neviyê Bedirxan Celadet, fidakar, xwediyê himmet, cendekê got vê gorê de bin ax bû, giyanê wî bilindî esman bû, diriya niştiman, xwedî bi can, Giyanê xwe kir qurban, nemiriye, zindî ye, navê wî ebedî ye. Û ew kêlana li ber gora Mîr Bedirxan û Mîr Celadet li Şamê. Dema ku Rewşen Bedirxan di sala not û dudua de çû ber dilovaniya Xwedê, wesiyeta wê jî girt bi wê gorê de, kêleka wê kumbedê de, kêleka wa bê veşartin. Gora wê jî li kêleka wa ye. Li wir veşartî. Me helbestek jî ser çêkir. Rewşa wan ne baş bû ne madî. Rewşa wê madî ne baş bû. Kê alîkariya wan dikir? Zihêrê Elî Axa. Wî alîkarî dikir ne? Zihêrê Elî Axa. Ji cem me ji ji meselen ji ji Rojava ti kesekî alîkariya mala Bedirxaniyan dikir? Ez ne bawer im. Ez ne bawer im. Min nebîstî. Celadet çima çûbû mizare konê reş? Ji feqîrbûn. Ji feqîrî? Feqîrbûn. Bû cotkar. Hikûmetê erebî hatin. Kovara wîna hewar û ronahî hatin rawestandin. Divî bû karekî bikin. Û Mîr Celadet ne elimî bû betal rûnî. Ne elimî betal rûnî. Hene gelek gotin hene. Siya evînê. Siya evînê kê nivîsand? Bîra qederê. Gelo. Ez ne bawer im. Ki Mîr Celadet Bedirxan bê nivîsandin vabe. Mîr Celadet Bedirxan yê ku Bi kovara Serbestî a Mewlana Rifat Begzade li Stenbolê derdiket. Li ber destê Mewlana Rifat Begzade elimî rojnamegeriyê û Mîr Celadet piştî rawestandina Hewar Ronayê bê nivîsandin bînin mistehîl e. Mistehîl e. Hinekan erd danî, alîkarî kirin ji bo ku ji xwe re zîraetê pê xwe xwedî bike. Tenê ew bû. Ti milk û malê wî tune bû. Milk û malê Mîr Celadet Bedirxan tune bû. Tiştek pê xwe nehişt. Tenê tenê wî jî bi kirê bû. Xanî jî bi kirê bû. Kirê bû. Xanî jî Şamê bi kirê bû. Ha, tişkî tune bû. Ha. Na nebîstî tişkî. Te hemû tiştê li ser Mîr Celadet Bedirxan belav kir. Tiştêk ji me hatiye ne ser Mîr Celadet Bedirxan tenê. Mesela ser Kamil Bedirxan, ser Abdurrizaq Bedirxan, ser Leyla Bedirxan. Ser wa jî bela kiriye. Balerîn, ewa balê. Ser Ezîz Bedirxan êg ana li Almaata ye. Ji nefsa malbatê ye. Reîsê Kurdên Almaata ye. Kazaxistanê Ezîz Zeyo Bedirxan. Te hemû te hemû kirin pirtûk belav kirin. Kirine arşivandin kirine pirtûk me bela kirine. Min got min got bi erebî jî û bi kurdî jî. Min got Konê Reş arşîfa mala Bedirxaniyan e bi taybetî. Ne ez behsa Midhet Bedirxan Beg nakim ewên ku 1898 de rojnameya Bavê rojnamegeriya Kurdî Bavê rojnamegeriya Kurdî ye. Konê Reş tu çend pirtûkên te hene? Pirtûkê min 33 pirtûkê me hene û ana sê jî amadenê çapê ne û yek jî Mişadî Stenbolê Rewoban e ji evîna rojên kevin di bin çapê de ye. Tu çawa çap dikî? Tu kî kî alîkariya te dike? Ez perê xwe çap dikim. Kes alîkarê te nake? Na, na, kes nake. Ti sazî, ti dezgeh, Na, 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 na. Qet ez dengekî bilind dibêjim, dengekî bi alîkar. Xwe, xwe, îmkanê xwe. Zarokên min Almanyayê ji min re dişînin. Alîkariya te dikin? Alîkariya min zarokên min dikin, birê min halê wan xweş e alîkariya min dikin. Baş e. Û pera ji destê kesî jî ez nagirim. Û pere ji min re hatine, xwestine, min qebûl nekiriye. Çend sal in dinivîsînî? Ev 45 sal zêde ez dinivîsînim. Ez diçûm cem Cegerxwîn. Em ê behsa Cegerxwîn bikin. Em ê behsa Cegerxwîn bikin. Ez dixwazim werim 33 pirtûkên te hene bi kurdî û erebî te nivîsandine. Ji bo zimanên din hatine wergerandin. Serê sedî navê ji te re bêjim 85 bi kurdî ne, 15 bi erebî ne. Gotar in min, helbest in min hatin ter di dîwanê min hatin tercumandin erebî hatin çapkirin. Ev gotarên min hatin wergerandin tirkî, hin hatin wergerandin fransî û flemanî û belcîkî. Ha. Te hez dikî pirtûkên te ji bo zimanên din werin wergerandin? Çawa? Çawa ez hez nakim? Baş e, te tu aliyek dîtiye ku tu pirtûkên xwe, berhemên xwe bidî wan? Ji te re wergerînin kes heye bibe alîkar. Mixabîn em negihane vê qonaxê. Ji xwe ev ji me Kurda kêm e. Hema em bibin dewlet jî gava ku kes me nas neke, kes toreya me, zimanê me, kultura me, exlaq, edeb, exlaq, romanê me nas neke em pêş nakevin. Îro em hacetiya me bi wergerê heye. Wergera zimanê îngilîzî bi taybetî, zimanê espanî yê gelkî belavê dinyayê de, Zimanê fransî û elmanî ew pêdiviya me îro vê yekê heye. Berî sê roja 27 meyê romanek Helîm Yûsif wergerî zimanê elmanî li Elmanya çêkir kêfa min gelkî hat. Can Dost di romanê wîna tên wergerandin îngilîzî elmanî kêfa min gelkî tê. Ji xwe wergera me çê nebûye. Eger berî 50 60 salî Mîr Kamîran Bedirxan û Doktor Nûridîn Zaza hin edebiyata me wergerandibin Fransî ne bes. Ana nivîskarê me çêbûne Kurdî dinivîsînin. Kêfa min gelkî hat dema ku Gundkê Dono ya Mehmûd Baksî an romanên Mihemed Ozon an ê Helîm Yûsif an ê Can Dost an ê Mayî ku tercimin zimanê Swêdî û Elmanî û Fransî kêfa min gelkî tê. Em nuh Em dikevin xeleka dewletê dinyayê di zimanê me dikevin wê xelekê di. Te çima karekî din nekir te berê xwe da nivîsandinê? Kê berê te da nivîsandinê? Kê? Bijî wek gelek dost û hevala me bi erebî dinivîsand. Belê piştî ez çûm serdara Cegerxwîn û mijûliya min bi Cegerxwîn re çêbû. Çi sal bû? Sal tê bîra te? A sal tê bîra min. Sala 76. 76. Cegerxwîn mala xwe ji Beyrûdê û Şamê anî Qamiş. Û 75 Şivan Perwer derket helbestê wî kiribûn stran digotin. Me dipirsîn ev gotinê wî na ê Şivan ji ku digot ê Cegerxwîn e. Ka Cegerxwîn? Digot Qamiş. Qamiş em dan me dest pê kir em çûn cem Cegerxwîn. Em xort bûn. Şerwalê me şerlistew bû. Zewalfê me dirêj bû kotîna bû. Em çûn cem Cegerxwîn Cegerxwîn. Niha modêla şalisto nema. Modêla xenan fisa jî nema. Berê konê reş behsa wê yekê dikin. Nifşê niha nizanin, nabînin. Berê şalisto hebûn. 35 nîv metrek çêdikirin. Am 40 bû. Wala binê wî 40 bû. Binê şalisto binê pantron e. 40 santîmetre bûye. Hesab bikin ji xwe re. Niha 17 ne 15 santîmetre ne. Digînin hevdûn ha. La xenafis heta vê derê bûne. Erê kerem ker. Em çûn cem Seydayê Cegerûn, Seydayê Cegerûn got kêfa min keç û xorta tê werin la werin tiştê ji me hat me kir îca dora wê. Wê yekê wek navtêdan kêjwer çêkir ino çima em Kurdî nanivîsînin? Çima carna ji xwe bi Erebî ez his û hestê xwe dertînim? Çima wê ne bi Kurdî? Û me dest bi wê Kurditiya xwe kir û wî jî nav di me de da û di riya wî nar jî. Çawa bû? Cegerxwîn mirovekî çawa bû? Cegerxwîn meselen ez çûn cem em xort û di diftirê digot ca ke yo çaykê ji xortar çêk. Ji xanima xwe re digot. Xanima wî jî bûbû wek lepkî hûrik bû diçû û dihat digot seyda ga digot seyda lê dift digot ha çi tune yê digot wela çayê tune. Rewşa wî ne baş bû. Rewşa madî. Di carî çayê Seylanî hebû elkê biçûçik bûn bê bîra we 60 quruşî bû Seylan min dîtiye. 75 quruşa bû dikana yekî mesîhî nêzîk bû di carî min çûyî çayê kirî min tanî. Ez behsa Osman Sebrî bikim. Dibêjin Osman Sebrî bêhnteng bûye. Esebî bûye. Zû aciz dibû. Te Osman Sebrî çawa dît? Osman Sebrî gorg me û dît di îxtiyariya wî di me û dît ser textê xwe bû me û dît. Me jêr digot Apo wî jî ji me re digot Apo. Apo wilo ye ya Apo ne wilo ye. Osman Sebrî kurdekî hişk bû. Hişk bû. Kurdekî hişk bû. Gor min ji dost û hevalî wî jî gor min jî ew dît. Ez neketim pêr wan munaqeşê guftûgoyê dirêj de. Me pirsê ziman jê dikir, ê helbestê, ê Mîr Celadet Bedirxan min jê dikirin, ê Rewşen, ê nivîskarê Hewarê, Îtîbar ew ê duwemîn e ku di Hewarê nivîsandî piştî Qedrî Can. Osman Sebrî. A, ê duwemîn e. Qedrî Can ê nemre yek e, ew Kamîran Bedirxan, Osman Sebrî ê duwemîn e. Cegerxwîn pey girtê. Te hez dikir Konê Reş, te hez dikir tu di Hewarê de binivîsînî? Oho, xewn. Xewn, xewn bû ji bo min. Yanî tu dibêjî xwezî, xwezî ez nivîskarekî Hawarê bim. Oho, oho, xewn ma bi dest kê dikeve nivîskarê Hawarê. Ew. Te, te di wê malê de çi dît, di wê binemalê de? Di mala, yanî te çi taybetmendiyeke cuda dît di mala, yan di binemala Bedirxaniyan de? Te gelekî ser wan nivîsand. Di mala malbata Mîr Bedirxan de min tiştin ecêb dît. Kurdperweriyek ecêb dît. Kurdperwerî. Cihê Bedirxanî lê bin Kurdistan li wir e. Walla. Neferkî Bedirxaniya li ku bi Kurdistan bi wan re ye. Ev yek. A di, me hezkirinek Bedirxaniya ji zimanê kurdî re ecêb dît. Oo. Neferekî me, di zarokê wî hebin, di sala mala xwe dibi Şamê û tê zarokê wî nizanin bi kurdî. Nimûne, Sînem Bedirxan. Bavê Sînem Bedirxan Mîr Celadet li Stenbolê çêbû. Sînem li Şamê çêbû. Emîn Alî Bedirxan kalkê wê na li Cezîra Krît li Yûnanê çêbû. Newro. Zimanê xwe terk nekin. Heya roja îro Sînem Bedirxan bi şêweyê botanî xeber dide. Ne hindik e. Heta tiştekî din kesek biçe mala Sînem Bedirxan. Bi kurdî neaxife ceza dike ne? Peran ceza. Erebî bike da digot ka peran. Got ka peran bide ji ber ku nabe te werî li mala min bi erebî yan bi tirkî yan bi zimanekî din biaxifî. Û tişkê xweş dê bêjin 131 saliya rojbûna Mîr Celadet Bedirxan berî sê çar roj a bû li Stenbolê. Enstîtuya Kurdî a Stenbolê û gelek rêxistinên Kurdî yekemîn car Di Mîr Celadet Bedirxan bi rengekî fermî tê bi bîr anîn li Stenbolê. A. Û me bela jî kir. Heq e. Me bela jî kir. Yanî ew. Yekemîn car. Ew. Piştî 131 salî. Tu zanî ez pir li vîdeoyeke Mîr Celadet Bedirxan digerim. Vîdeo ez bêjim bira hema du saniye bin, hema bira pênc saniye bin. Mîr Celadet Bedirxan duh wefat kir yanî 1951 bû. Di wan deman de vîdeo hebûn. Wan deman ne dinya ku vîdeo tê de tune vana. Di wan deman de fîlm çêdibûn. Fîlmê sînemayê çêdibûn. Peyda nabin tu dibêjî. Te gelekî hewl daye bibînî. Cemî'ê hewa dim hewl daye. Bes mir derneket nedît. Ne tê peyda ne. Baş e. Tu ji bo nifşê nû çi dibêjî? Piştî 45 salên nivîskariyê, piştî 33 Pirtûkên ku te nivîsandine, tu ji bo nivîskarên ku nû dest bi nivîsandinê dikin, berê xwe dane wê yekê ku bibin nivîskar. Ji tecrûba xwe çi ji wan re dibêjî? Tecrûba xwe dibêjim berdewambûn. Xwendin û berdewambûn. Xwendin û berdewambûn ez bêjim. Ji ber ku em miletê Kurd em bi zimanê xwe Kurd mane. Ê îngilîzî be em dê îngilîzî nîşan bê îngilîzî lo. Ereb bi erebî dibê ereb lo ê fransî fransî em jî bi zimanê xwe kurd manin. Gelekî spas. Gelekî memnûn im ji te û tîma Rûdawê û saziya Rûdawê bi tevahî jî Gelekî spas. Xweş im. Kengî bijî ez amade me. Gelekî spas. Mala te ava. Mala we jî ava be. Temaşevanên hêja ku we li vê hevpeyvînê temaşe kir, heta careke din di xweşiyê de bin. Xatirê.